Belê ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Ebdulbaqî Huseynî, Serokê Yekîtiya Nivîska ya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ku niha dibakê rasterast tevî bultena Ark TV be. Silav û rêz birêz Ebdulbaqî. Destpêkê de eger tu bêhtir zanyariyan û hûrgulîyan derbarê vê çalakiyê bide me. Ji bo hemî temaşevanên Ark News. Gelek spas. Xelata Hamid Bedirxan sala 2080 hat ragihandin ji alî me ve. Wê demê navê saziya me Hevbenda Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya bû. Vê dema dawî bû Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Ew jî piştî wefata koça dawî ya Hamid Bedirxan, mervên wî, hevalên wî, dostên wî ji hevalê me Brahîm El Yûsif xwestin ku xelatekê bi navê wî çêbikin û her du sala bê belavkirin li ser mirovekî ku helbestên xwe dinivîsîne ji bo mirovatiyê, ji bo miletê Kurd, ji bo kesên bindest. Li sala 2010 yekemîn ev xelat hat parvekirin bi an jî hat dan ji bo nivîskarê ereb dîsa navê Elî Ken'an bû 2010 dest pê kir û ji wê demê an heta îro ro her du sala carek em vê xelatê pêşkêşî helbestvanekî kurd an ereb yê ku bi zimanê erebî dinivîsînin. Bes bi piranî em xelkên ereb hildibijêrin ew ê ku nêzîkî êşa min in, nêzîkî dostê miletê kurd in, netewa kurd berbiçav distînin. Ew kes bêguman yanî ev kesên ku hatin xelatkirin ji 2010 heta îro ro navin gelekî bilind in di toreya erebî de û xwendina wa bilind e, berhemê wa pir in, navin gelekî xuyayîn in di medya erebî de. Baş e. Belê. Birêz Ebdulbaqî min jî dixwest bêhtir ji me re behsa armancên yekîtiyê bike derbarê xelatkirina helbestvanekî Sûrî û ji ber çi ev her du kes hatin destnîşankirin ji bo xelatkirinê. Yanî gelek insan wek min got heta îro re me şeş xelatên Hamid Bedirxan belav kirinin. Elî Ken'an 2010 bir, piştre Munzir Misrî 2012 bir, Fewaz El Qadirî û Ferec Beyreqdar hemî helbestvanên mezin in. Vê dawiyê me Hisên Hebeş hilbijart digel ku bi zimanê kurdî nivîsîne û helbestê xwe û mirovekî cîhanî ye bêguman dostekî ezîz jî me wî hilbijart ji ber hinek mîkanîzma dana vê xelatê me hinkî guhert. Me got xelkên me yê Efrînê gelekî divê em guh bidin wan. Hisên Hebeş helbestvanekî Kurdê Efrînê yê li Ewropa dijî û bi Kurdî dinivîsîne. Me li gor hinkûfê wî dît ev xelat xelata Hamid Bedirxan got gerek 2022 ji bo Hisên Hebeş be. Bê guman berî wê ev hemî navên ku min gotin gihan bûn gihan ev xelat giha bû Xelkên ereb, erebên sûrî yê ku bi helbestê û toreya cîhanî mijûl dibe. Li vir tiştek heye, hinek bawernameyên bawername jî hene wek xelatin li gel vê xelatê heta îro gihane sê kesa, navê kesa yekem Nazlî Xelîl e ya ku gelekî nêzîkî Hamid Bedirxan bû, her wekî Reşîd Ebdulmecîd ew jî gelekî hevalê wî û dostê wî bû. û helbestvana Kurd Meha Bekir ya ku bi zimanê erebî dinivîsîn ew jî wek bawernameyekê bi navê Hamid Bedirxan ji alî me ve wek sazî me gihand va kesa. Baş e. Birêz Ebdulbaqî eger tu ji me re bêhtir behsa kar û çalakiyên Yekîtiyê bike di pêşerojê de. Belê bêguman yanî gelek çalakiyê me henin çi semînar bin çi televîzyonek me yê dîgîtal heye bi navê Peyv TV herdem em xelek rengereng eger bêjin di warê tore û çandeya kurdî de çi di warê siyasetê de em belav dikin. Lê belê ez hîn dixwazim ser xelatên yekîtiya me, Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan heta îro ro 12 xelatê me henin. Gelek dibêjin xelatê we pir in li gor hejmara me yê Kurdê Sûrî an Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Ez karim nimûneyekê bînim. Îro ro ez li Nerwêj dijîm li Oslo. Xelkên hemî Nerwêj dor 5 milyon, 5 milyon û nîv kes in. Ev welat 50 xelatên wê yî yê di warê çande û torê de hene. Demek wexta em wek xelkên Kurda, Kurdên Rojava eger em bêjin em sê milyon, çar milyon kes in û deh, 12 xelatê me yê di warê tore û çanda Kurdî de heyî demek ne gelek e. Yanî hindik e jî. Lê ez karim navê wan jî bêjim meselen xelata Seydayê Cegerxwîn heye ya Seydayê Tîrêj heye ya Melayê Nûrî Hesarî heye ya Hamid Bedirxan heye ya Miş'el Temo dostekî me yê ezîz nivîskar bû siyasetmedar bû hebû heye hetane jî Doktor Ebdurehman Alû jî xelata wî heye ya hunermend Omer Hemdî heye her wekî dî jî ya Pênûsa Nû. Sê xelatê me henin ew jî henin heta îro jî henin lê belê malbata va xelata hinekî ew peymana di navbera me û wa de şaş birin. Yani me wek sazî em xelatê didin kesên nivîskar ew jî dirin diriya xwe de didin xelkên dîtir. Me got wiha çê nabe yanî ji ber vî hawî belkî em destê xwe bikişînin ji va xelata. Yek jê jî ya Melayê Ehmedê Palo ye. Û ya dua ya Emerê Lalê ye, helbestvan, û ya siya ya Reşîdê Kurd e. Yanî wa destpêkê wa me wa ji me xwest ku em xelatê bi navê van kesên hêja bêguman hemî jî hêjan in, bi navê wa çêkin û me xelat çêkir û me gelek sala belav kir û me parve kir bi gelek nivîskaran re. Lê belê vê dema dawî xuya yê wek malbat dixwazin wê xelatê an jî bi navê vî mirovê xwe yê hêja Ew bi xwe bi vî karî rabin, me jî me em tê yanî te astengî em naxin ber hev, lê belê belê em dixwazin bi vî rengî derbas bin. Belê fermo. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ebdulbaqî Huseynî, Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê li ser beşdarbûna te.